Em bejnê ser sera û ser çava hatin bera fermo kê di ber gotarekê. Fermo mamosta. Spas. Gelî xwişka, gelî bira, xelkên devera Qamişlo cejna we pîroz be. Cejna Newrozê, cejna azadiyê li we pîroz be. Ez vê cejnê li seranserî cîhanê li miletê Kurd pîroz dikim û bi taybetî li xelkê Sûriya, Kurdê wê, Erebê wê, Suryan, Aşûriyê wê, Ermenê wê çiyekî di vî welatî de dijî, em ji war dibêjin cejna Newrozê li we pîroz be ji ber rojê bê ev cejn wê bibe cejna her kesî din dirê Sûriyeyê de. Bêguman ez sersaxiyê ji mala wî xortê hêja û fedîkar her wiha ev ê gog îro bi wê mêraniyê xwest ku wê alê li wê dekê bînî û îro canê xwe da em tev di bi hev re serê xwe jê re diçimînin û sersaxiyê ji malbata wî her wiha ji we tev dar dixwazin û em wî jî dibînin şehîdê Newrozê yî. Gelek rêz û silav ji van hevalê ke ev amadebûn kirin, her wiha ji xort û ciwanê kin ev du rojê wan hîmayeta vê mentiqê dikin bi şev û roj. Gelek silav û spas ji bo wan teva ev xortana cê serbilindayê ye, her wiha ji cê rûmetê ji miletê me re. Ev îro ez bi navê Encumena Niştimanî Kurdî dixwazim bibêjim ke ev Newroz di wextekî hatiye çend roj li ser şoreşa Sûriyeyê derbas dibe ku dikeve sala xwe û didwa de ev şoreşa azadiyê wek çawa Newroz roja azadiyê ye, şoreşa Sûriye her wiha jî roja azadiyê şoreşa azadiyê ye. Şoreşa rûmetê ye. Em wek Kurd di Sûriya de ji her kesî bêtir xwediyê vê şoreşê ne. Wek çawa xwe dibînin perçak ji xelkê Sûriya her wiha jî perçakên ji şoreşa Sûrî û ev biryar biryara kongira we bû, kongira netewî. Ev encûman bêgoman hêzbûna wê. Bi we ye û qelsbûna wê gava hûn dûrê wê bin. Em ji we dixwazin hûn li tenişta me bisekinin. Ji ber gava hûn bi me re bin her wiha di nav xelkê Sûriya de cihê me girantir dibe, heqê me baştir tê naskirîn di hundirê Sûriyeyê de. Ev vê şoreşê tiştekî gelekî hêja ji alî me di wek Kurd. Berî anha we nas dikin xelkê digotin Kurd muhacir in ji Tirkiyê hatine. Ji Iraqê hatine. Dixwazin vî welatî perçe bikin. Ew siyasatê ku vê rejîmê xistibû serê xelkê, îro xelkê Sûriyeyê li Humsê, li Hema, li Idlib, li Der'a ne wilo Kurd nas dike. Kurd nas dike şirîkê xwe xwediyê vî welatî, her wiha jî divê xwedî heq bin vî welatî de. Û ev şoreş wê Sûriyeyê bajo ber bi wê de Sûriya nema tê. Mumkin e Sûriye hikûm bibe bi destê şexsekî ya partîkê ya miletekî ya netewakê. Ev welat wê ava bibe bi tewafuqê her wiha jî bi razîbûna xelkê Sûriyeyê tevî. Çênabe kes lê dibe be'd bimîne. Ne misilman, ne êzîdî, ne.